Prensîba 16, Displîna giyanî. Di qelsiya me ya mirovî de tewra wekî xiristiyan jî divê em giyanên xwe kontrol bikin da ku em bi zelalî bifikirin û bi Încîl persîv bidin. Bingeha vê prensîbê çêroka hêja ya veguhestinê ye. Mizgîniya Loka du agahdariyên girîng tomar dike ku di mizgîniyên din ên ku behsa bûyera veguhestinê dikin de nayên dîtin. Agahiya yekem ev e ku Îsa hilkişiya çê veguhestinê ku tê bawerkirin Çiyayê Hermon e ji ber ku bûyer piştî ku Îsa li Qeyseriyê Fîlîpiyayê li bakurê Îsraîlê li nêzî Çiyayê Hermonê bû hatiye tomarkirin. Li ser vê çiyayî Îsa got. Ez ê dêra xwe ava bikim û deriyên dohejê wê li hember wê bi ser nekevin. Ew herêma bi deriyên dohejê nav dikirin ji ber ku ji ruhên xerab tiji bû. Ger hûn şikeftan bibînin, hûn ê pûtên ku ji wan re diperizin bibînin. Îsa hilkişiya çiyayê veguhestinê û Petrûs, Aqûb û Yûhenna bi xwe re birin. Û li gor Mizgîniya Lûqa, Mizgîniya Lûqa 9 28 31 veguherîn û bi qasî heşt rojan piştî van gotinan, wî Petrûs, Yûhenna û Aqûb hilda Û çû çiyakî ku dua bike û gava ku ew dua dikir, xuya bû rûyê wî guherî û cilên wî spî bûn dibiriqîn. Û vaye du kes bi wî re dipeyivîn. Ew Mûsa û Elyas bûn. Ew di nav rûmetê de xuya bibûn û wan li ser derketina wî ya ku li Orşelîmê wî wê biqede peyivîn. Û bi qasî heşt rojan piştî van gotinan, wî Petrûs, Yûhenna û Aqûb hilda û çû cihê ku dua bike, Metta û Merqos nabêjin ku wî dua kiriye, lê Ruhê Pêroz bi rêya Lûqa dixwaze ku em vê agahiyê bizanibin. Û dema ku wî dua dikir, xuyabûna rûyê wî guherî û cilên wî spî bûn û vebriqîn. Çi dîmenek xweş! Ev dîmenek ji xeyalê wîdetir e. Û vaye du zilam bi wî re dipeyivîn. Yanê Mûsa û Elyas. Carekê Îsa bi sedoqiyên ku vejînê înkar dikirin û pir azadîxwaz bûn re dipeyivîn. Lê Firîsiyan bawerî bi vejînê dikirin û Xwedê ji sedoqiyan re got ku ew Xwedê ye, Xwedayê zindiyan e, ne Xwedê miriyan e. Û hebûna Mûsa û Elyasê ku bi sedsalan berê jiya bûn, delîlê vê yekê ye. Mûsa û Elyas sax bûn û ew bi Îsa re rawestî bûn. Yê ku di rûmetê de xuya bûbûn û li ser derketina wî ya ku wê li Orşelîmê pêk bihata, peyivîn. Îsa li ser mirina xwe ji wan re axift û li vir bala wî ev e ku Îsa dua dikir, lê şagirt di xew de bûn û pişt re hişyar bûn. Û ev cudahiya duduyan e ku ji aliyê Metta û Merqos ve nehatiye tomarkirin û wan Neyne ziman ku şagirtan xew kirin. Mizgîniya Lûqa 9, 32 û 33 veguherîn li Petrûs û yên ku pê re bûn, di xewa giran de bûn, gava ku ew hişyar bûn, wan rûmeta wî û her du kesê ku bi wî re rawestabûn dîtin. Gava ku ew her du ji wî Bi derketin Petrûs. Ji Îsa re got, Mamoste, ji bo me baş e ku em li vir bin, em ê sê konan çêkin, yek ji te re, yek ji Mûsa re û yek jî ji Ilyas re. Û wî nizanî çi dibêje. Dibe ku ew ji dûrbîna rê westiyabûn, çimkî hew hilkişiyane çê û xew kirin. Ew dibêje ku gava ew hişyar bûn, rûmeta wî dîtin û Mûsa û Elyas bi Îsa re dîtin û gava ku ew her du ji wî dûr diketin, Petrûs ji Îsa re got, Mamoste, ji bo me baş e ku em li vir bin, em ê sê konan çê bikin, yek ji te re, yek ji Mûsa re û yek ji Elyas re. Û wî nizanîbû ku ew çi dibêje. Dibe ku Petrûs hîn jî matmayî ma û hewl dida ku şiyar bibe. Di heman demê de dibe ku ew şerm dike ji ber ku mizgîniyên din behsa dengek ji ezmên dikin ku dibêje, Petrûs, ev kurê min e delal e, li wî guhdarî bike. Mîna ku Xwedê ji Petrûs re got, Bêdeng be, Petrûs, ev dema kurê min û dema rûmetkirina wî ye. Ji ber vê yekê Îsa xwe şagirtan re eşkere kir. Ev yek dihêle ku em baxçeyê Catişîmanê bînin bîra xwe û derseke ku em li Catişîmanê hîn bibin, Petrûs û Aqûb û Yûhenna bêyî şagirtên din bi Îsa re bûn û heman tişt li ser çiyayê veguhestinê qewimî, tiştê duyemîn ew e ku gava Îsa dua dikir, ewna ketin xewê. Dersek di wateya rast de carinan em destûr didin ku qelseyên xwe yên mirovî jiyana me kontrol bikin. Lê divê ku em li ser vê yekê serkeftinê çêbikin. Em ji vê çêrokê du ders derdixin. Ya yekem, derseke rasteqîn e, carinan em destûrê didin qelsiyê me mirovî ku jiyana me kontrol bike dema ku divê em li ser wê serkeftin çêbikin. El-Helaka Sitteteaşer Erbaeteaşer. Ez xwendekaran sûcdar nakim, ji ber ku ew di her du çêrokan de westiyan û ketin xew. Lê Îsa ji wan re got, Ez dihatim îşkencekirin û hûn jî nedikarîn bi min re bimana. Ev tê wê wetayê ku di wê demê de bi Îsa û êşa wî hîs nedikirin. Wê demê xwezaya wan ê mirovî li ser wan serdest bû. Lê di dersa giyanî de em ê hîn bibin, dersek di wataya giyanî de divê em her gav baldar bin û nehêlin ku pergala cîhanê Têkeve ramana me û me bihêle ku em dervayî daxwaza Xwedê biryarê dinyayî bidin. Divê em bêhna xwe bidin û razin lê di jiyana xiristiyanî de divê em bala xwe bidinê Pawlos di Selonikiya yekem de li ser vê mijarê axifî û got. Yek Selonikî 5 5 8 Werin em bala xwe bidinê. Hûn hemû zarokên ronahiyê û zarokên rojê ne. Em ne ji şevê ne û ne ji tariyê ne. Wê çaxê em mîna kesên din ranakevin, heşyar û şiyar bin. Ji ber yên ku radikevin bi şev radikevin û yên serxweş dibin jî bi şev serxweş dibin. Lê belê em yên ayîdî rojê ne, bila em zirxa bawerî û hezkirinê û hêviya xelasiya bi kum zirxiyên li xwe kin û heşyar bimînin. Hûn hemû kurên ronahiyê û kurên rojê ne. Ev metefirûk e. Û ez ronahiyê û rojê bi kar tînim û wan bi şevê re didim ber hev. Em ne ji şevê ne û ne ji tariyê ne. Ji ber vê yekê em xew nakin û ev jî derseke ruhî ye û mebesta me ew e ku em nerazin. Ji ber ku Îsa wek mirovek Xewa xwe dihat û xew dikir û di qeyikê de radiza. Lê ji aliyê ruhî ve em ne gerek e wek kesên din yên ku di xew de ne û tariya guneh li dora xwe nabînin, belê bila em heşar û hişyar bin. Hişyarbûn bi hewceyî disiplînê ye. Ji ber ku yên dirazin bi şev radizin û yên serxweş jî bi şev serxweş dibin, lê belê em in ku aîdê rojê ne, zirxa bawerî û hezkirinê û hêviya rizgariyê bi kum zirxiyê li xwe kin û heşar bin. Gava ku mesele bi gihêştina xiristiyanan ve girêdayî ye, divê em bawerî xebata bawerî hezkirin û dûmdariya hêviyê nîşan bidin. Bi vê awayî Pawlos peyama xwe ya ji Selanikê re dest pê kir û bi heman awayî ew bi dawî kir û ji wan xwest ku zirxên bawerî û hezkirinê û kumzirxê hêviya xilasiyê biparêzin. Ka em peresîbê dubare bikin û paşê pirsekê bipirsin. Di qelsiya me yê mirovî de tewra wekî xiristiyan jî divê em xwe kontrol bikin ku bi zelalî bifikirin û bi mizgîniyê re bersîv bidin. Pawlosê şandî di yek tomatê çarê di mînaka displînê laşî û giyanî bi kar anî û got. Tîmato 4 8 Displîna giyanî ji ber qenciya perwerde kirina bedenê hindik e, lê belê teqwa ji her tiştê re fayde ye. Ev gotin ewledar e û ji her alî ve layiqê qebûl kirinê ye. Ji ber ku sûdemena perwerde kirina laşî hindik e û ev gotinek rast e û dibe ku em hemiyan jî ceribandiye û her ku hûn mezin bibin bijîkê we dê ji we re bêje ku divê hûn ji bo tansiyona xwînê û asta şekirê xwe werzîşê bikin. Û zanist dibêje ku werzîşt nirxa wê heye. Pawlos li ser terbiyeya dilsoziya ruhanî berdewam kir û wî got, Lê teqwa ji bo her tiştekî bi kêr e, ji ber ku ew soza ji jiyana nuha û ya ku bê ye. Çawa ku werzîş soza tiştekî dide me displîna giyanî, soza ku soza jiyanê û jiyana bê dide, ev di Tîmotûsiyê de mînakek mezin e, ev me rê dide pirse ku em lê bihizirin û bersîvê bidin. Gava ku em roj bi roj ji bo Mesîh dijîn, em çawa xwe terbiye bikin ku baldar bin û zelal bifikirin? Pêşîn, Pawlos dibêje ku divê em perwerdeyê berdewam bikin û ev jî displînê displînê jî rê gerek e ya herî girîng hewcedariya me bi displîna giyanî heye. Em çawa divê Temrînkirina ruhanî de xwe terbiye bikin. Yek ji tiştên ku ji me re dibe alîkar ew e mirovên ku em pê re ne ku vê qalîteyê di jiyana xwe de nîşan didin. Pastor Gene nivîskarê vê rêznivîsê dibêje ku wî heyranê nemir Doktor Stephen Alvord bû Stephen li Efrîqyayê dayik ji dayik bû û bav û diya wî ku ji Îngilistanê hatibûn şandin. Ew hat Amerîkayê û bi. Bû mamostayê û mizgînvanek hêja û pastor gene li gel wî rûdinişt û bi wî re xizmet dikir ji ber ku ew mirovekî dilsoz bû. Dema ku wî dema ku bi wî re xizmet dikir, pastor gene kifş kir ku ew doktor Billy Graham wî doktor Stephen vedixwend ser kampaniyên xwe yên belavkirina mizgîniyê da ku bi hev re dua bikin, ev nîşan dide ku Graham heyranê displîna xwe ye giyanî bû. Ne mumkîn bû ku meriv bi wî re wext derbas bike bêyî ku kifş bike ku ew mirovekî xwedayî ye. Ew bêguman ne bêkêmasî bû, lê ew mînakek bû ku em pê hewce ne. Tiştê duyemîn berpirsarî ye û berpirsiyarî pir girîng e û em hemû hewcedarê hev in û di hewca di navbera du hevjînên giştî de hewceyê berpirsiyariyê ne û dîsa berpirsiyarî di xizmetdariyê de ye û di navberî endamên kar û bar û yên derdora me yên ku em pê bawer dikin û rêbertiya wan dikin de dijîn girîng e. Û dîsa em bi hewce ne ku plan bikin em nikarin bên terbiyekirin tenê ji ber ku divê em tev bigerin. Û terbiye ji duakirina her roj tê. Ji ber ku nimêj ne tiştek e ku em bi xwezayî dikin û carinan em hincetan dikin ku çima em dua nakin her çend ramanên me dua ne jî dema ku em li gorî daxwaza Xwedê difikirin. Lê ev Tam ne mebesta Xwedê ye dema ku wî got bê rawestan dua bikin. Mesele ew e ku meriv bi rêk û pêk nimêjê bike, her çend kurt be jî em dikarin ji rojnivîsa dua biperizin, biparêzin û ev yek wê alîkariya terbiya ruhanî bike. Di heman demê de pêdivî ye ku em bi rêk û pêk vekolîn ka Xwedê çawa bersîva dua dike û deverên din divê ku em tê de dua kirine berdewam bikin. Mînaka çêroka veguhestinê di ronîkirina vê prensîbê de ecêb e. Displîna ruhanî di qelsiya me ya mirovî de tewra wekî xiristiyan jî divê em xwe terbiye bikin ku bi zelalî bifikirin û bi Încîlê bersîvê bidin.